Belê temaşevanên hêja ev aloziya ku çendîn roja berdewam e li Dêra Zorê di nav beyna hin hozan de û her wiha Encûmena Leşkerî ya Civata Leşkerî ya li Dêra Zorê Nûnerê Encûmena Sûriyeyê Demokrat MSD û Serokê Tevgera Nûjen a Kurdistanî Rizgar Qasim ji Dortmundê mêvanê min e. Silav bo te kekê Rizgar. Kekê Rizgar ev problem, ev problema Encûmena Serbazî ya Dêra Zorê yan jî ya ku di bin serkirdayetiya Ebû Xewla de xwe organîze kirine, di rastiyê de pirsgirêka wan û Hesede çi ye? Yanî bi rastî dîsa dubare êvar baş. Ev mesela ne tenê bi şexsê bi Ebû Xewla ve girêdayî. Yanî hin sedemê hundirîn hene û hin sedemên yê Ebû Xewla rolek pir xerab lîstiyê di sînorê sînorê hebûna xwe û erkê xwe yê jê jê dihat xwestin pir derbas kir. Mesele em wek hûn jî dizanin, her kes jî dizane siyasetek berfire li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê tevayî heye. Hêzên navdewletî li wir hene, hêzên heremî hene. Ebû Xewla ji wek ana we jî anî di destpêkê de we jî anî ziman ji destpêka 2012 de heta di gelek qonaxa re derbas bûyî, çi qonaxa tê re derbas bûyî ev kesa tiştine pir xerab kirine. Meselê dozgerî jî li ser hebûn. 2022 ew di keçên ji eşîrak dinê Ereb li Dêrizorê hatine dest destdirêjbîn li wan bûyê û hatin kuştin bi destê birayê Ebû Xewla. Meselê pera, meselê diziyê, meselê tîcaretê bi muxedirata û tiştê wilo gelek hene. Lê Baş e, baş e kekê Rizgar yanê di vê demê de Hesede ne agahdar bû ji van tiştan ji ber ku ew jî beşek ji Hesede bûn yan jî Hesede dixwest ku yanê vê pêvajoyê bi şiklekî derbas bike ku ne bê aloziyek di navbeyna Kurd û Ereban de bi nermî bikaribe vê pirsgirêkê çareser bike tu çawa dibîne? Ji xwe ji bo pirsa we berî çend meha jî berî di meh incex di meh heye kêmî di meha dîsa nakokiyek wisa derket dîsa zurt nikirin şaşitîni mezin kirin li beramber li beramber hêzên Sûriya Demokrat ew piştî wê li ser ekrana televîzyona Ronahî derket û wek lêborînekê xwest yanî mecal hat dayîn jê re lê pêr pêr jî ev gazindê ji eşîrê di Ereb li mentiqa li aliyê Dêrizorê heta ji eşîra wî bi xwe li ser dibûn qesed li ber çav girt lê ew planek jî hat danîn û ew tenbîh kirin ew hişyar kirin hek hêdî ji xwe bide alî û hêdî wî bidin alî jî lê dema ji berî di meha di dema ew bi vî rengî hat agahdarkirin derket eşkere bû vê dawiyê hek têkeliyê wî û hêznên heremî de hene ji alîkî di istixbaratê Tirkiye re ji alîkî di bi Îranê re li Sûrî û Hizbullah re û teref nidinî ê li dij destkeftên Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê ne. Kekê Rizgar gelo yanî niha li Dêra Zorê te dît gelek hoz hene, gelek eşîret hene. Yanî peywendiya wan li gel vê grûba serbazî, li gel vê grûba leşkerî ku Ebû Xewla serkêşiya wê dike. Yanî hûn nabînin ku dikarê bibe yanî bi dest destwerdaneke fitneyê ku problemên Kurdî, Erebî derxin pêş. Metirsiyekî wisa hûn nabînin yan jî çawa hûn dinirxînin ku pêşiya fitneyeke û metirsiyekî wisa bê girt? Yanî ana artêşek berfireh heye, hêzên Sûriya Demokrat, hêzên Sûriya Demokrat artêşek berfireyê zêdeyî 100 hezarî sistêmek wê heye, heykelîk wê heye, qanûn wê hene wek artêşekê xebata xwe bi rêk û pêk dike. Mesela şexsekî yan eşîrakê yan jî serbazekî li vir têkeve şaşîtiya û kêmaniya temerudê bike. yan jî eşîra ki ne bi dilê wê be, ewe bandora mezin wê li ser vê artêşê tune be, artêş dikare hakim be, çênabe eşîrak ya şexsek bibe hakim li ser artêşekê zêdeyî 20,000 şehîd daniye. Ev ev yek ya didwa hebûna yanî ana li gelek deverê encûmanên eskerî li gelek deverê Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî hatine guhertin. Ew girê ew xwe pêgiradana xurt û erk û erkê avêtine ser milê xwe li gor wê yekê çûne dirin devere di rola xwe berdewam dikin û Tu zanê kek kek Rizgar yanî HSD bi xwe jî daxuyanî derxist pêş demekê. Niha ENKS jî daxuyanî derxistiye. Çavdêrên siyasî jî wisa dibêjin, agahdariyê ku em jî werdigirin wisa dibêjin ku niha karin destwerdan di vê problemê de çêbibin. Destwerdanên wisa ku ji aliyê rejîmê ve bê, ji aliyê van grûbên çekdar bê ê ku dixwazin yanî wekî erebên şovenîst dixwazin vê mijarê bi kar bênin. Her wiha dibêjin kurd hatine deverên erebî dest danîne ser û tehdê li ereba dikin. Yanî gotinên wisa jî têne kirin. Yanî ez wekî agahdariyên ku me jî wergirtine ji te re dibêjim. Yanî hûn hûn çawa dinirxên yanî çi şêweyî mirov dikarê li gel vê mijarê reftarê bike? Rast e, rast e. Lê ew ew terefên ê ji mêj de li ser vê yekê kar dikin, çi istixbaratê Tirkiye be, çi Îran be, çi ê heta ê Rûsa be, çi rejîma Sûriyê be li ser vê yekê dikin gelek gelek hizb û fesailê ên ên irhabî ê bi wan bi girêdayî li Rojavayê Sûriyê jî heta Heta wateyeke dirêj û ew îtîlaf jî li bi vê yekê propagandek mezin li dij me heye ne tune. Dixwazin nakokiyê wisa xuyakirin bidin wek nakokî di navbera Ereb û Kurd de li ser vê yekê zû dijmêj de dişixulin. Lê muqabilî wê jî gelek eşîrêd Ereb vê yekê red dikin û li dij vê yekê derdikevin. Wek Kurd li dij vê yekê derdikevin, Ereb jî li dij vê yekê derdikevin. Ana berpirsyar û serokê eşîra Egê da li Tirkiyê bû, li cem istixbaratê Tirkiyê bû, îro li cem istixbaratê Sûriyê yê. Vîdeo derxist piştgirtiya Ebû Xewla û eşîra Egê Dad girt. Egê Dad gijî ne pê re ne, ne bi ewê re ne. Em hayê me ji vê yekê heye. Lê Hebûna kesekî bi vî rengî dixwaze îmarakê çêke û têkeliyê wî bi bi wan terefan hene ew terefê li dij statûya heye li Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yê pêşerojeke di pêşerojek xwe wê bibînin di hundirê planekî planekî berfireh di Rojhilata Navîn de hebûna wan di nav me de wê xetertir be Ji ji wê xetertir bi ji nebûna wê xeter bi gelkî hek îro hebin wê plan derbasî nav wê pir xerabî encamnin pir xerab jê derkevin hebûna wan berdewam bibe. Îro bi vî rengî dema ji kar bên dûrkirin wê bêguman wê bandora wê bêtir baş be hek em wan bihêlin û rolek pir xerab bilîzin. Kekê Rizgar her wiha Kek Mezlûm Ebdê berî demeke kurt jî seredana Dêrazorê kiribû li gel hozên Erebî li deverê hevûdû dîtibû, li gel serokhozan hevûdû dîtibû. Niha alozî yanê gihiştina astekî wisa ku xwîn jî ketiye di navbêna HSD û vê grûbê de û hin hozan de jî. Yanî li gora bahweriya te ev pirsgirêk yanî bi bi alîkariya va hozên din jî dikare were çareserkirin yan jî tu çawa dibînî vê vê mijarê? Yanî bêguman pirsgirêk wek ana me anî ziman jî yanî pirsgirê ne pirsgirêkek mezin e wek wek tiştê ev yekê mezin dike ew propaganda li dijber e yanî heta do bû em nimûne heta do bû ew televîzyona Orient heta berî çar roja pênc roja li dij Ebû Xewla kar dikir. Îro Ebû Xewla hatî girtin hatî girtin li cem hêzê Qesede. Televîzyona Orient nakokiyê dike Ereb û Kurd û piştgirtiya Ebû Xewla dike. Yanî ragihandin vê yekê pir mezin dike lê Qesed îro îro diro li dêrê ye. Mesele ne girêdayê Qesed tenê ye, wek me ana amaje pê kir, girêdayê projakê ye di mentiqê de berfiretir e, meztir e ji eşîrakê û meztir e ji şexsekî hek pir tewanên xerab kirine û dixwaze bikijî û berdewam e. Ew kesê îro Ebû Xewla bi wan re û têkeliya Ebû Xewla bi wan re di mehwerekî de ne, ew mehwerekî siyasî heremî ye û îmtîdadek wê nî navdewletî heye. Hêzên Sûriya Demokrat wek artêşek bi rêk û pêk, ew jî di mehwerekî navdewletî de ye. Proje ji eşîrakê meztir e û ji şexsekî meztir e. Proje bi gelekî kûr û dûrtir e wek ji ji ev serên bi vî rengî difikirin ê wek Ebû Xewla yan Erebên şofonîzm ê dixwazin têxin berê wê bibin derek de. Kekê Rizgar hêzên hevpeymaniya navdewletî. Ew di vê mijarê de xwedî seknek çawa ne? Wekî HSD, wekî MSD peywendiya we li gel wan çêbûye? Ew çi dibêjin? Bêguman hêz yanî îro koalîsyona navdewletî bi serkêşiya Amerîka heye û Rûs mehwerê Estana Rûsya û Îran jî li wir hene. Sîraek heye her yek ji bo bercewendiyê xwe kar dike. Du mehwer hene di mentiqê de, sê mehwer hene. Her mehwerek ji bo xwe kar dike. Her mehwerek bêguman wê piştgirtiya bercewendiyê xwe bike. Koalîsyona navdewletî bi ez tekez dikim hek wê hek ne li dij girtina Ebû Xewla û ê wek wî wê piştgirtiya Qesed bernede ji bo şexsekî ya eşîrakê lê li alîkî dijî ez dixwazim vê bêjim pêri pêri jî em berê xwe nadin karê eskerî wek hêzê me yê Qesed berê xwe nade karê eskerî Hek ev propaganda dibe ji bo fitneyek kurdî erebî derxin, pêr pêr jî xebatek siyasî dibe û têkelî bi gelek serok eşîra re dibe di mentiqê de ji Dêrê û Reqa bigir heta heta Hesekê û Qamişlo jî. Yanî do ez dixwazim vê nimûnê bêjim do civînek min li gel sê serok eşîra bû Bi bi di riya online re em bi hev re diştexilîn û ew beyannamê xwe jî îro heta sibe wê derkevin li dij vê yekê ne. Belê. Spasiya te dikim kekê Rizgar Qasim ji Dortmundê, Almanyayê li gel me bû.